Di banga hilbijartinên wîlayeta New Hampshire û Massachusetts, senator û berbijara serokayetiya Amerîka Elizabeth Warren rêberayetiya bizava ladana serok Donald Trump diket û piştrast diket ku raporta Mueller ya lêkolînê li ser destêwerdana Rûsya di hilbijartinên serokayetiya Amerîka ya sala 2016 belgehan nîşan didet ku Rûsya mayê xwe di hilbijartinan de kiribû. We cannot be an American. Em nabîne Emrîkî eger em bêjîn xem nakit serok rê li lêkolînan bigirit derbarê hêrişeka biyanî li ser welatê me yan lêkolînên serederiya xirab ya serokî. Her tim Demokrat yekgirtî bûn hember siyaseta serok Donald Trump lê li ser hewlên dûrxistina serokî yan ladana wî ji Koçka Spî xuya dikit ku Demokrat bi ronî dabeş bûne. Berbijarên serokayetiya Amerîka yên Demokrat keftîne di nakokiyan de wekû kandîdê serokayetiyê ji wîlayeta Indiana û şaredarê devera South Bend Pete Buttigieg ku nerijde li ser ladana serokî. Ez bawer dikim pêdiviya Kongres biryarekê werbigiritin û ew hejî biryareka wiha ye. Lê ji ber ku ez ne endamê Kongresê me, ez berbijarê hilbijartinên sala 2020 me, giring e li sindoqên dengdanê Trump sernekeve. Di vî demî de Seroka Civata Nûnerên Amerîka Nancy Pelosi dijî ladana serokî ye, lê ew piştgiriya bangkirina serokî û endamên rêveberiya wî bo Kongresî dikit da wan berpirsyar bikit. Şirovekara siyasî Jolie Peace dibêjit. Pelosi hez dikit eger berdewam bit li ser prosa ladana serokî, divê belgeyên qayimtir li ser tawanekê hebit û divê li destpêkê Demokratan û Komariyan jî li hev bînit. Demokratên rikeber Civata Nûnerên Amerîka kontrol dikin û dikarin serokî ji postê wî derbikin, lê alozî wê li Civata Sînatora bit ku Komarî Civata Sînatoran kontrol diket û nû pê naçit bizavekî wiha ser bikevit. Lewra hejmareka Demokratan dû dil in wekû nûnerê wîlayeta Kaliforniya Adam Schiff. Baştirîn tişt bo welatî avêtina pêngavaya bo ladana serokî. Eger wiha nekin ev peyamekê radigihîne ku em razî ne li ser serederiya serokî yan jî dest ji vê pirsê berdin ji ber ku ser nakeve û Komarî Civata Sînatoran kontrol dikin. Şirovekarê siyasî Matt Delok dibêjitin heta ku Demokratên piştgiriya ladana serokî dikin baş dizanin ev e pêvajoyeka demdirêje û aloziyên siyasî bi xwe ve digirit. Heta bibte dema dûrxistina serokî dê bibte dumahiya sala 2019 û destpêka 2020 û ev dê aloziyekê peyda biket ji ber ku dibe dema hilbijartina. Di tweetekê de Serokê Amerîka Donald Trump rexneka tund li Demokratan girt ku prosa dûrxistina wî wî nerehet nakit û wekû şirovekar John Fortier dibêjit. Ez bawer nakim ev pirse dumahîk bê û dê berdewam behs ê kirin. Ya serokî dixwast hat bihîstin. Ne têkilî û ne destêwerdana Rûsya di hilbijartinên Amerîka de hebû. Heta ku Demokratan helwîsteka ron li ser dûrxistina serokê hebin, helbet raporta Mueller wê bi berfirehî bibte mijara berbijarên Demokratên serokatiya Amerîka ya sala 2020. If we want to pass paid family and medical leave, then we've got to win this election in 2019.